me? Kî rêber e? Dilê me? Serokê me? Tu her bijî! Tu her bijî! Tu her bijî! Bawer gewanin! Kesek nikare roja me tarî ke! Her bijî Mexmûr! Ka dengê Mexmûr kare? Ka tiliyên we? Kare hûn? Kesek nikare roja me tarî ke! Kînem! Kînem! Kare Mexmûr! Ka wargeha min? Were! Kî serwer e? Kî rêber e? Dilê me ye! Serokê me ye! Tu her bijî! Tu her bijî! Tu her bijî! Qadên cîhanê deng dilerzîne. Kedkarên û keran ji qadê hiltîne. Kedkar û nokeran ji qadê hiltîne. Li beramberî Tevgera Azadiya Kurdistanê, li beramberî Rêbertiya me, li beramberî gelê Kurd komploya ku hatî meşandin, Rêbertiya me dîl hatî girtin, bi vê ve daxwaza bê statûhiştina gelê Kurd, bê nefeshiştina gelê Kurd, dagirkirina xaka Kurdistanê, di encam de komploya ku hatî meşandin va 26 sal pey xwe hiştiye. Di van 26 salan de yê ku bûyî sedem ev komplo heta niha berdewam bike, hevaltiya kêm, dostaniya sexte û herî zêde jî îxaneta navxweyî ê wekî mala Barzan bû. Ê ku îmza li binê wan qaxezan dayîn ku wan protokola dayîn ku Rêbertî were girtin û di encamê dadgehan de li Îmraliyê were girtin, pergala îşkenceya Îmraliyê heta roja îro berdewam bike, yek ji sedemê bingehîn îxaneta navxweyî a mala Barzan e. Ji ber vê yekê heke carek em li beramberî dijminên dagirker şer bikin û xwedî kîn bin, pêwîst e du carê em li beramberî vê binemala îxanetkar, vê binemala bi temamî xwe sipartiye dijmin û ji dijmin zêdetir dijminatiya gelê Kurd dike, li beramberî wan em bisekinin, li beramberî wan em xwedî têkoşîn bin. Di çarçoveya komployê de planên dagirkeriya Kurdistanê tên meşandin. Di çarçoveya komployê de planên berterefkirina Tevgera Azadiya Kurdistanê tê meşandin. Ji ber wê yekê ji bo ku Rêbertî ji vê pêvajoyê re pêşengtiya aktîf neke, ji bo ku Rêbertî nêrînên xwe bi Tevgera Azadiya Kurdistan, bi gelê Kurd, bi dostên Kurdan re rojane parve neke, em dibînin pergala Îmraliyê ya ku bi taybet hatî avakirin roj bi roj di dewrê de ye. Cezayên disiplînê formalîte ne. Ji xwe 26 sal e di bin cezayê disiplînê di bin pergala îşkenceyê de tê girtin. Cihekî 24 saetî îşkence lê heyî, gelo ma gotina disiplînê li wir tê bikaranîn? Ne hevdîtinên bi malbatê re, ne hevdîtinên bi parêzeran re, bi tu mafê ku girtiyekî jê sûd werbigire Rêbertî jê sûd wernagire. Hêzên komploger di sedsala 21an de li vê derê di Îmraliyê de pergalekî nû dan avakirin. Ev pergal li beramberî modernîteya demokratîk di kesayeta Rêber Apo de li beramberî hemû gelên azadîxwaz, li beramberî jinan, li beramberî ciwanan wekî pergala Îmraliyê hate pênasekirin. Ji ber vê yekê têkoşîna ku em didin meşandin, çalakiyê ku em didin pêkanîn li beramberî vê pergala Îmraliyê ye. Pergala Îmralî pergala hêzên desthilatdar ê hegemon ê kapîtal ê kapîtal e. Ji ber wê yekê têkoşîna em didin meşandin pêwîst e hemû navend Îmralî be. Çalakiyên me navend Îmralî be. Heta ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk neyê, wê şikestinekî di hêzên desthilatdar de çênebe. Heta ku ev pergal ser nekeve, wê şikestinekî di pergala hêzên desthilatdar de çênebe. Çalakiya ku li Mexmûr di bîstê Tîrmeha 2023 de dest pê kirî û em dikevin salvegera wê, ji bo şikandina tecrîda li Îmralî. û ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misogerkirin dayê destpêkirin e. Bêguman li seranserî cîhanê jî bi hezaran însan li ser lingan e. Bi dehan welatan ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, ji bo jiyanîkirina pergala netewa demokratîk ya ku xwe dispêre paradîgmaya civaka ekolojîk, civaka demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê, jin û ciwan, hawirdorparêz li dora xwe kom kirîn, îro çalakî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî didin pêkanîn. Ev ya dide diyarkirin ku êdî fikra serdemê fikra netewa demokratîk re. Afirênerê wê Rêber Apo ye. Ji ber wê jî her kesî ku xwe di nava vê yekê de dibîne, li derdora avaniya fikrî, li derdora avaniya zîhniyetê ya netewa demokratîk kom dibe û ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo têdikoşe. Wekî gelê Mexmûrê jî di çerçoveya vê çalakiyê de va salek e em li vir çalakiyekî nobetê didin pêkanîn. Ev rexnedayîna hevaltiya kêm ya bi Rêbertî re ye. Hemû çalakiyên ku em didin pêkanîn di vê çerçovê de ye. Ji bo em bikarin bibin rêhevalê rast yê Rêbertî, bi serxistina van çalakiyan encamgirtina wan teqez divê pêk were. Hevaltiya xwe ya bi Rêbertî re gerîlayên Tevgera Azadiyê didin meşandin. Ev hevalana hemî di asta ciwandî de vê xebatê didin pêkanîn. Ji ber vê yekê Çalakiyê ku îro ciwanan li dar xistî li vê derê, bi rihê wê çalakiyê em wan hevalan silav dikin. Bi rihê wê çalakiyê em wan hevalan pîroz dikin. Wane bi çalakiyên xwe yên fedayî, bi derbên giran li dijmin xistin, îro her ku diçe gavekî dî ber bi rêhevaltiya Rêber Apo ve diçin. Wekî gel, ji bo em jî bikaribin bigihin vê mertebê, pêkanîna şerê gelê şoreşgerî ku pêwîst e 24 saetan şêweyê jiyana me be, hemû ferdên civakê di nava vê pergalê de cih bigire, kengî me bi ser xist, em ê bibin hevalê Rêbertî. Kengî me bi ser xist, em ê tecrîta li Îmraliyê têk bibînin, em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Kengê em bûn ferdê netewa demokratîk, Kengê em li nasnama xwe ya Kurdê azad bi 100% lê xwedî derketin, bêyî dudilî em li pey wê ya çûn, em ê bikaribin îxanetê têk bibin. Îro pêla dagirkirina li ser Başûrê Kurdistanê tê pêkanîn û yê ku pêşengtî ji vîya re dike, yê ku rê ji vê re vedike, binemala Barzan e, dijminê gelê Kurd e. Li beramberî vê pêwîst e em tim li ser linga bin. Tehşîrkirina vana, Vana di her alî de kirina mijara nîqaşê û rûyê wan yê qirêj derxistina rojevê erkê her kurdekî welatparêz, erkê her apogerekî ye. Her kesê ku dibêje ez apocî me, li beramberî van îxanetkaran, li beramberî vê dagirkeriyê pêwîst e heta asta dawî têkoşînê bide meşandin. Û ev dagirkerî ji bo neke encamê pêwîst e demek ji ya dî nêzîktir tecrîta li Îmraliyê were şikênandin. Îro gerîlayên azadiyê ya Kurdistanê heta dawî li beramberî vê li ber xwe dide û têkoşîn dide meşandin, tenê bi berxwedanê re namîne, êrîş dike, dijmin têk dibe, derbê giran lê dixe. Wê çaxê ji bo em bibin layiqê zarokên xwe ê ku di wan tunêlan de li ber xwe dide û dijmin tar û mar dike bi sloganên ku dibêjin Agir kete Enqerê, pêwîst e em kesên ku li bajar, gund û navçeyan jiyan dikin, em jî agir bixin dilê dijmin li her derê, li ku derê, li her kolanê, li her taxekî pêwîst e em di çarçoveya şerê gelê şoreşgerî de çalakiyên xwe bidin meşandin ku em bikaribin ji vê pêvajoyê re bibin bersiv, wê çaxê em ê bikari bêjin bê Rêber Apo jiyan nabe, em ê vê sloganê jiyanî bikin. Em ê bikaribin bêjin ku jiyanekî bê Rêbertî em qebûl nakin dema di vê çarçoveyê de em têkoşîn bidin meşandin. Ji ber wê yekê têkoşîna me ya li beramberî her çar dewletên dagirker, li beramberî hêzên hegemon û li beramberî mala Barzan di vê çarçoveyê de em ê bidin meşandin. Teqez yê ku bi ser bikeve Rêber Apo ye. Di kesayeta Rêber Apo de gelê Kurd û hemû apoger, hemû apociyên ku li derdorî vê pergalê kom bûne wê bi ser wê serkeftin ya me be. Ji ber vê yekê her kesê ku dibêje ez Kurdê azadîxwaz û Kurdê rastî jî xwedî rûmet im, welatparêzî bi parastina axê û bi rûmetê pêkan e ji ber ku her kesê ku di vê çarçoveyê de xwe digire dest, pêwîst e li beramberî hêzên dagirker, li beramberî îxaneta mala Barzan, dijminahiya mala Barzan yek gavê jî bêdeng nemîne. Bê serok jiyan nabe.